Hedîsek Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam ser wê çendê pilêd mirovî bilind bin her wesa gunehêd mirovî jê biçin. Pêxember eleyhîsselatu wesselam dibêjit Eleyke bikethretî sucûdî fe inneke len tescude lîllahî secdeten îlla refe'ekallahu biha derece we hatta anke biha xetî'e. Exracehu Muslim. Bêjit emane tu sicde birin bo Xwedê Teala. Yanî gelek sicda bo Xwedê Teala bibe. Nîne tu sicdekê bibî bo Xwedê Teala, êk sicdê, îlla Xwedê Teala derecek te, pilek te dê pê bilind ket. Herwesa gunehek te jî dê pê jê bit. Ev bi çi tiştî ye gelî bira? Eb sicde birina bo Xwedê Teala ne. Vêca bizane, hindî tu sicdekê bo Xwedê Teala bibî, Xwedê Teala pilek te dê bilind ket, derecek te dê bilind ket, her wesa gunehek te, xeletiyek te dê jê bit. Vêca ev e hindê digehînit me, em emrê Pêxemberî bi cih bînin eleyhî selatu wesselam. Çimkî got, Eleyke bikethretî sucûdî, yanî emanetîn, he, gelek sicda bibin. Vêca heger me bivêt em guhdariya Pêxemberî bikin eleyhî selatu wesselam bila em gelek sucda bo Xwedê Teala bibin. Demê me gelek sucde birin bo Xwedê Teala her sucdekê di pilek me bilind bit. Her wesa her sucdekê di gunehek me pê jê çito namînit. Û her kesê guhdariya Pêxemberî bikit eleyhî selatu wesselam ewî guhdariya Xwedê Teala kir û yê guhdariya Xwedê û Pêxemberî bikit ew serkeft. Serkeftineka mezin.